Kurd dibêjin bera serî hebin rim pir in. Fermo kulo kurtayî ji me şîrove bike. Deng deng kok nayê. Deng Kî ji me dest pê bike? Mustafa Henan Efrîn. Mamoste eva tiştkî wekî dibê şer tê de heye tiştkî yanê wekî yekî dawa şer bikê yekî xwe amade kiribê ji şer re ino ez amade me ji şeran re ji lêdanê re ji lêxistinê re ji kar re yanê bila serî hebin rim amade ye şûrê min amade ye eger li hember min yek mesela em bên dijmin hebê tişt hebê ez amade me ez kanim pê re şer bikim der bikim yanê wetaya wê bi giştî wilo tê gotin ez bawer dikim ev jî li ba me belkî pir netê bikar anîn eva her herêmekê jî taybetmendiyek xwe heye hinek bikar tînin hinek deverin din metelûkin din bikar tînin dibe ev metelûka li ba me tune be lê a wek dibê li gor ez tê gihiştime wetayê wê Bi vê wateyê bi vê manê tê ino eger kes hember min hembê dijmin hebe ez amade me pê re şer bikim der bikim yan jî eger karek li pişa min hebe ez dîsa amade me ez herim wê karî bikim der bikim. Eva ez kanibim wê wetayê bidimê. Baş. Te te wilo got em ê bên Kobanê ez ê çilo dest pê bikin ana her çar mêvanê me hene em ê ji alî Rojava dest pê bikin. Em ê ji Efrînê dest pê bikin ran bigên Amûdê. Ji ber ku îro Kurdistana Rojava hemû di vê vîdyê de yî. Di vê hevpeyvînê de. Kurdistanê. He? Ne temam. Belê. Em bi hêvî ne rojekê bê em bi yek bin wekî dibê. Bi rêdana Xwedê, bi izna Xwedê em ê bên Kobanê. Tamam Bira serî hebin rim pirin. Rim pirin. Ev tiştê yanî gering û tê de yê muhim ew yanî ew pir bi mîvanê di ezîz re ez nakeve îxtîlafa ema tiştê hanî bi rastî di vêrkê de muhim û giring ew edetê şervana ye. Rast e di ev gotina tê kirin di wextê şer de û wextê cengê de û herbê de em bêjin ema tê kirin ji bo edet. Ededê şervana ku dike şer bikin yan egîta. Em bêjin di vir de dibêje çi? Serî ku hebin yanî ku şervan hebin yanî ku egît hebin yê herbê hebin ev rim pir in. Yanî ew ê hana rakin hazir pir in ew ne ne werqasî girîng in. Lê tiştê girîng ew kesê hanî ku şer bikin. Li ve bi xwedê ev gotina jî cem Min nebîstiye ema tiştê hanî nêzik li cem e di herba de di şera de gotinek heye metelokek heye dibêjin di şera de di pir yanî piranî mêranî dixwe piranî mêranî dixwe û belkî ev çîroka di çîroka dewrêşa evdî de jî hatiye tedî dewrêşa evdî heşt kesa bûn daketin şer û bi gês û tirkan re bi ewna jî bi hezara bûn tedî piranî mêranî xwar dewrêşa evdî jî wedî ew jî yani egîtek Kurd bû. Ev tefsîra min jê re û ez bawer dikim nêzik heye. Ser piranî û ser mêraniyê ji xwe li cem me jî heye. Em ê hatiba Tamam ev ji girêdayê bi herba û şera da. Belê. Em ê hatibana girê spî lê lê enternet dîsa çû her carê tê ez wî derbas dikim. Em ê herin Amûda bavê Mihemed. Bera serî hebin rim pir in. Mamoste dengên baş e? E e dengê te gelkî baş e pirsgirêk deng di tin e. Bêje. Dora min e ana. Lê deng ne xweşik tê me. Dora te ye. Yê te baş tê. Zane ev gotinê bav û kalan ê berê gi dihatin gotin û ev gotinaya Kengî dihat gotin wexta pesindan xurtbûnek ji bo hêrsek û xurtbûnek bidana bidana xwe ji bo şerê xwe. Nû wexta serî pir bana digot ti mişkîle tune yanî serî pir bin bera pir bin. Madam madam Şûr û mertal û rimê me hene, em karin wan seriya giştikî, yanî ne wekî ji pesindanê bû. A di dua ev sûretkî did de gelek gotinê bav û kalan hene, tu dinare tarîxê jî dihedidîne. Em bala xwe bidin vê gotinê, mê nas bikin ev gotin kengî hatiye gotin. Di wextê gê sîlahê ê bi desta bûn, rim bûn, mertal bûn, şûr bûn. Ev ev avaya bi zat wextê guhimberî hevdû disekî. Wexta yek ji yekî pirtir ba wilo tê fêmkirin, digo ne mişkîleyê serî bera hebin, yanî çi qeysî pir bin ti mişkîle tune xurtbûnek me heye. Bi van rima em wan seriya giştika bifirînin. Baş ev jî şîrovekirina te yê em ê bên a di da em ê herin Efrînê. Bibe êmê şêra û xwe di pişt daran de veneşêre. Spas ji te re jî. Ev jî ji bo wêrekiyê û ji bo dilêriyê û ji bo mêraniyê tê gotin. Yanê bila wekî dibê me ra mêr bê, bila me ra dîk bê, dîkê rojekê bê ne mirîşka salekê bê. Ev metelûk jî wek wê nêzîkî wê ye. Dibê şêr wekî dibê şêr bi navê xwe nas hatiye naskirin şêr qiralê daristanê ye wekî qiralê hemî ajalan e melikê heywana de giştî ye. Şêr anê bi bi şuca bi bi dilêrî hatî naskirin derkirin û di pişt daran de kesê xwe di pişt daran de ji ve şêrê ewa jî newêrek kine tirso nekine dewer hew jî dibê bila me re şêr bê êmê şêra bê bila şêr te bixwin Lê xwe pişt dara da veneşêre yanê netirsonek bê xwe veneşêre derneke eva jî girêdayî ye bi kerameta mirova yanê kerametê mirova jî di kida bêlê dikê di rojê de wekî dibê camêriyê de rojê xwe tu bidê pêş rojê tu kesekî wekî dibê rindîkê pê bikê tişkî pê bikê eva tişkî ser wê tê gotin dibê yanê bila şêr te bixwin lê xwe pişt daran de veneşêre dibê şêr be Wekî dibê carna jî tê gotin dibê rovîkî gerok ji şêrekî rûniştî çêtir e yanî heva li ser wekî dibê kesê bixebitê kesê kar bikê kesê dilêr bê wekî dibê jîrek bê li ser wan tê gotin der dibê. Spas ji we. Sax. Kobanê. Tamam ez Berê gişkî spasiya vê ana mîvanê Ezîzî Efrînê dikim. Ez ê belkî hinekî ji vê ew dûr ket ji ber ku dibê bibe şê bibe êmê şêra. Bibe êmê şêra. Hinekî yanî ez bi xwe dibînim tu jî dûr ketî ji vê merseleyê yanî ev bi xwe gotina jî cem e tune ye lê ema şîrovekirina vê di gomana min de ev e. Yanî yek pesnê yekî dide ji bo canfîdakirinê, ji bo xwe canfîda bike, ji bo şehem be, ji bo fêde be, ji bo camêr be, ji bo jêhatî be, ji bo netirsonek be. Yanî xwe bike heta ku tu bibûyî ê meşêra, ê meşêra çi ye? Ê meşêra jî tim goşt e û xwardina goştayê teze yanî însana wek însana ama wek heywana wek tiştê wanî û nebe nebe tirsonek nebe yanî ne camêr û xwe navê paş dîwara û paş daran yanî ev gotina min tefsîra min jê re. Jixwe mêvanê me din jî her du derketin her carê diçin û tên. Jixwe ez ê jî bêjim ew te dibê dibê bibe êmê şêra û xwe di pişt daran divene şêre. Yanî wek wek emir tê a. Ka wek ka bera bera amûdê bêj çêtir e. Tamam. Derna li qusûrê nenerin derna înterneta min dirû tê bes ez bi we re me heya ji min tê ez bi we re me. Pirsgirêk Ana ev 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 gotina bab û kalan hatiye enû dibê tê zilamkî xwedî mewqif be, tu mêr be, tu mêrxas be, tu netirse. Çi ji nahiyê gotinê be, çi ji nahiyê şer be, çi ji nahiyê ne tenê lêxistina bi desta be yanî. Heta di vir de çi jêr dibêje gerek Di muwaceha şêr bi erebî jêr dibêjin teşbîh e. Ge bêtir di şera de ye, di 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 mêrxasaniya di ber namûsê de ye, di ber erdê de ye. Dibê heger heta tu bibe xwarina şêr, şêr te bixwe, çêtir e ji te re û û û û gitê însankî ceban bimre, yanî mêr bimre çêtir e ku tu ceban bimre. Û navê te derkeve û tirsonekî bera navê te bi mêranî derkeve. Wexta hedesek hat ser te tiştek bi tar çêbû bi mêranî mu yanî himberî wê bisekine. Bera mewqifê te tim ê mêra. Hı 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 hı. Bibe êmê şêran û xwe di pişt daran de veneşêre. Belê. Ka bêje şîrovekirina yê bêje. Belê keko te dibêjê bibe êmê şêran û xwe di paş daran de veneşêre. Yanî wek nimûnak li cem me heye li Kobanê belkî. Mamoste Xelîl jî dizanibê. Dibê yanî bira ez dîkê rojekê bim û ne mirîşkê salekê bim. E yanî ez gava ez bira bira ez êmê yanî ez mudahî bim, ez tedhiye bikim, ez tedhiye bikim ji bo miletê xwe û ez xwe li paş miletê xwe ti carî ve neşêrim. Mustafa Henna. Me got bavê qenc wekî dibêjin her kes dixwaze navê xwe lêke û navlêkirina wî navî jî divê kesê ku wî navî lêkê kesên hêca bin, kesên li gor wê navî bin, kanibin wê navî rakin. Yanê yekî ku wa nava lê kir mirovekî qenc e, mirovekî qedr bilind e, paye bilind e wek dibêjin. Divê kesê ku navê wî li xwe bike wek wî bê û hîn ji wî wekî dibê çêtir bê jî yanê. Ema her kesê ku were navê wî lêkê hinek herin mesela yek bin kujer, yek bê dizeke, yek bê karê nerind bike navê wî xera dibe yanê. Dema ku navê wî li xwe dikin û karekî nerind dikin ew dibêjin ev naval ji filan kesî biriye û va karî dikê derdikê yanê navê wî bi pîsi belav dibê derdikê ema yekî gi navê wî li xwe bikê û karên baş bikê û wekî dibê mertebatin bilind bistînê kes pê serbilind dibê yanê alem pê serbilind dibê navê wî jî namirê yanê yanê carna ji tê gotin dibê filan kesiya miriye û nemiriye çawa miriye nemiriye eger zarokên rind baş li dû xwe hiştibin wekî dibê mîrasek baş li şûn xwe hiştibê Ew kesa nemiriye yani heya heya dawiyê ew ê bijî. Ema kesin zarokin ne baş hinek wekî dibê kabcî bin, hinek dizek bin, hinek kujer bin, der bin tiştê karin nerin bikin. Ema dibêjî wele fiqarî ew mir û çû yani kes li şûn wî nema. Ew ê mane yani nema kanin navê wî rabikin der bikin. Û spas ji te re. Sax. Kobanê. Belê, berê gişkê ez dixwazim bêjim ev şorê qenc yanî li cema herêmê ev gotina tune ye ez belkî dibêjim li Efrînê jî ev gotina tune ye gotinê qenc lê tevî werga yanî bavê qenc bi qencê her hawî ye û bêjin camêriya xwe ye bi fêdalbûna xwe ye bi sazimaniya xwe ye bi her tiştê xwe yê qencî yanî heta ku bav bibe qenc û rakirina yanî lawa ji navê vê bavê xwe yê qenc re ne bi tiştekî yanî qolayî ye her kesek kanibe rake ji ber ku law subhanallah dinêre ji lawekî qenc henek qenc jî derketin û henek neqenc derketin ev jî girêdayî bi mersela hanenî şîfra wirasiyê de yanî ji vê yekê gore yanî gavê ku lawekî bavekî bavê xwe qenc bû û law jî karekî pîs kir li cem me jê re dibêjin heyfa ti xelefa filanî yanî navê bavê tê hildan heyfa ti ji xelefa filanî ya vaya yek ê didiya yê didiya heger dîsa ku ji bavekî qenc û rind û hêjiya lawekî pîs ketibe xelk bi dû wî re dibêje çi dibê subhanallah yanî ji ji weliyan pelî ketin û ji peliyan jî welî ketin Yani bi vê gotinê jî tê kirin. Ev ya jî yanî ku li bavê xwe natiye, bavê xwe însanekî qeç bû, jêhatî bû, camêr bû, fêde bû, yanî her ew dikir û ew ya jî li bavê xwe natî dibêjin heyf e ku tu ji xelefa filanî ya jî dibê wax wax te ji waliyan pelî dikevin. Yanî pelî ew kes yanî ez dibêjim belkî bi kurdî xebî ew bi vê mane tê wellahî ez nizanim ema bi vî rengî dibêjin. Li cem me tê gotin ji weliya dikeve xwelî û ji xweliya dikeve welî û zigê diya jî bistan e. Ev te jî rast got ez ê bêm Amûdê. Ev gotinaya mamoste kengî tê gotin dibêje rahiştina navê bav gelkî giran e. Wextêk bav xwedî rolek be, başbûnek wî di nav alemê de hebe, rolek wî nî taybet di nav miletê wî de hebe, ew baraya giran dibe li ser law. Dibê law hîfazê li ser wî navî bike. Ji ber wilo dibê giran e gelkî. Dibê ereb, ereb jî derna mîsalkî erebî heye li ser vêna şebîhê êmenî kurdî ye. Tu zane miletê ê ê ê mentiqê, mesela em ê bêjin roman e, furs e, kurd in, ereb in. Gelek gelek gotinê bav û kalan hatiye guhertin. Ereb dibêjin xeyr û selef li xeyrî selef. Xeyr û xelef li xeyrî selef. Ê me jî em dibêjin nefsa wê kurmancî heye dibêje. Rahiştina navê bav, bavê qenc, bavê xwedî rol di nav alemê de, bavê taybet taybetmendiyek wî heye di nav miletê wî de, di nav taxê wî de, di nav ahlê wî de. Ew navaya giran re dibê te ya te lê zêde bike ya te jê kêm neke. Ji ber wilo dibê barê wî giran e. Ji bo wilo jî Kurd li ser vêya dibêjin ser bi ser, gul li ser, xwelî li ser. Ev jî çîroka ku yê din heye. Girê spî deng tê. Bavê xebat deng tê. Heger deng deri xorta bavê gelekî qenc rahiştina navî wî giran e. Mihemed tu li wir ê, tu ji telîfonek din bera deng bê te û bavê te li me vegerîne. Tamam. Ez ê herim, ez ê herim Efrînê. Bar xwar bû gerek heval hebe rast bike. Bar xwar bû gerek heval hebe rast bike. Erê wek dibêjin destek bi tenê nadê çepikan yanê yek karin hene barin hene kes hinek bi tenê nikarin wê karî bikin di her karê di wilo de Belê bêj. Deng di ber re tê min bavê xebat dixwaze biaxive ya nizanim. Na bêj ez vazê ez ê ji ez ê ji Walla ku ez ji kendar re bişînim ji bo ku bixwîne. Ez deng ew nakime deng bi min re ew nabe ye. Deng qut dibe û kok deng nayê min mamoste Elî. Deng kok nayê şebeke. Va min kendar nivîsand va min kendar nivîsand. Va min kendar nivîsand. Ez biaxivim. Belê belê. Me got wek dibêjin destek bi tenê nadê çepikan yanî em karin hene wekî dibê karin giştî ne wekî dibê cimaet jê re gereke merî jê re gereke ne kesin hene tu karin hene tu nikanê bi tena serê xwe bikî. Nemaze jî eger barê te xwar bî barê te ket divê hevalin te hebin wê barî bi te re rakin û barê te doxre bikin derdin. Carna jî hew metelûkek heye dibê barê ketiyan tune ye yanê yekî hejar bê feqîr bê derwîş bê û barê xwe ket jî kes li wî wekî dibê alîkarî pê re nake dernake. Yanê bar ket wekî tê xwestin gerek hinek hebin bi te re alîkar bin. Yanê wek em bên doza gelê me eger em destê xwe nadin hevdi, em bi hevdi re xebat nekin kes ji ber me ve barê me re nake der nake. Bar li ser milê me ye û barê me xwar bûye. Divê em destê xwe bidin destê hevdi ji bo em barê xwe rabikin der bikin. Eva jî doza wekî dibê me hemiya ye em kanibin destê xwe bidin destê hevdi ji bo barê xwe rakin û doza xwe berdewam bikin der bikin. Tamam. Barê xar bû gerek heval hebe rast ke rast bike. Belê. Yani di vir de çi tê gotin rola dost û hevala tê listin ku heger mirovek mirovek ew rewşa wî xerab bibe, karê wî giran bibe, bara wî giran bibe, yani gerek mirovin ne gerek yani ev giring e li ser mirovin û û dost û nasê wî rolek xwe bilîzin ji bo ku vê giranî û bargiranî li ser sivik bikin. Ev yanî wanî tê gotin. Ev di vir de em dibêjin bar ku xar bibe. Lê ku bar bikeve vê çi bibe? Mersele di wir de ye. Divê girahê jî. Divê divê hevalê barketiya tune ye. Yani cebe wilo dibêjin ev ew jî meteloka Kurdî ye yanî pêwendiya Kurdî ye. Cebte heye ya zikiriye. Belê. Erê yani ev gotinê hane mena şîrove kirî ev ser bar xarbûnê ye. Ema lê barketinê ew hîn zortir e. Yani gelek dost û heval geregir heta ku karibin yani alîkariya wê re bikin û wê ema nî çima wanî gotine jî erê çima wanî gotine gotî hevalê park Aha. Ama çima gotine yani hevalê barketiya tune ye ez wê nizanim yani edê belkî hevalê xwe hebin yani çawa tune bin. Hevalê rast û durust bin wê hebin. Ev bi taybet ev pend pend ne 100% yanî awartê wê hene istisnaatê wê hene yanî 100% ne ne li ser her boneyê tê gotin. Li cîna dibin cîna nabe. Tişkî normal e. Demek heya girê spî vegere mê herin Amûdê. Ana ev av û kalan wek tê newekî şîretê mamoste Elî yanî. Şensê min e îro enternet li welat gelekî zîîf e mixabin û sed carî mixabin. Demek em ê herin em ê herin ahva hat. Çima çima wilo Ez dengêm heye ana. Ana bêj û zû bêj. A tamam. Ana ev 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 gotina bav û kalan wek newekî şîretê ye. Dibêje wexta te heval ji xwe re girtin wan hevalê xwe bera te zanibe bê çilo wan dineqîne. Yani gicarkê te ket ew hevalaya karibe barê te ra jê çi nahiya aborî be çi nahiya iqtisadî be çi şer be çi be berê ev tiştana hebûn. A di dua dibê ew hevalaya êg ew hevalaya kîjan êg tê bineqîne Êg lêborînê berî te berî tu ji xwe re lê bigere ew ji te re lê bigere. Bi mana bi erebî tê uzr. Yanî ew uzra ji te re bivîne berî tu ji xwe re jê re bivîne. Tê tê wê wateyê bi erebî jî dibêjin çi? Dibê sedîq wext dîq. Ev mîsaleya himberî wê bala xwe bidê. Mesela cem miletê erebî nefsa mîsal heye tê wê wateyê û li cem kurda jî. Yanî hevalê xwe dibê zanibe tu çilo tu bi kêr dimeşe ew hevalê te Karibin sibê ketinek te hebe barê te rajîne. Baş e. Dengêm Ferîza dibê belê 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 Ferîza dibê minewerîn zor spas Ferîza Ezîz Îsa serçavê me Bayrem Bayrem Îsa dibê çi ew jî nerîna wî dibê azun yeşmil el-mese nasih sadîq hîne yexta aydan ev jî heyî dibêje yanî barê te xwar bû bi çi rengî yanî hevalê te şîreta li te bikî şîreta baş yan alîkariya te bikî yan yan ev ya çê dibe Nesîm el Muhacir mesel xêr dibe kanî bavê xebat bavê xebat va yê tu bala xwe bidê enternêta wî reş e enternêta wî mixabin gelekî zîîf e. Ezîz Îsa jî dibe wek ku helbestvan Cegerxwîn gotî hûn nebin yek hûn ê herin yek bi yek ma tilmet nere em bûne wek noka kil kevir ketî em her kêl welatekî ne ma qeym bibana yek wê e ne ev rewşa me ba ya layê xalê min tu rast dibêje. Ez ê herim Efrînê. Kurd dibêjin baranê çi bikiş kevir, şîretê çi bikiş dînê bi gir. Mamoste mebest gir çi ye bi derê de ez tê negihiştim. Dînê bi gir ew dînê mezin yanî tê gewr ê serhişk. Ê serhişk e. Bi xwedê tînkê metelû keva dibê meselen baran çi bikê bi kevir bi demê re em bên niha dilûp dilûp baran baran dibarê kevir qul dikê. Yani baran kanê bandora xwe tesîra xwe li ser kevir çê bikê derbikê. Lê a şîretkirina mirovekî ser hişk yekî wekî dibê tişt di vê guhê re dikeve di guhê din re derdikeve û tiştî ne xema xwe ye. Tu nikanê li tesîrê wî bikê û tu nikanê wî şîret bikê. Yanî şîret wekî dibê hikariyê bi wî nakin, bandora xwe li ser wî nakin. Lê ema kevir em bê dibê kevirê çi bike baranê çi bike kevir Ez tersî wê dibêjim. Ez dibêjim baran kanê bi kevir tesîr bike, bandora xwe lê bike, derbike, kanê kevir qul bike. Yena ha binêre dilûp dilûp daxa baran dibarê ser kevirkî de qul çêdibe, tê de kûrt çêdibe derdibê. Ema ev ema ev kesên ser hişk vanên guh nadin kesî wek dibêjin Belê belê berdewam bike. Mirov nikanê bandorê li ser wan bike, tu nikanî wan şîret bikî yanê ew ê serê xwe hişk kiriye wekî dibê tişt bi hişê wî de narê. Baş e em ê em ê riya xwe wilo biguherin ser Kobanê em ê herin Girê Spî berî bavê xebat here. Tu karê rêdar. Bavê xebat deng tê te hinkî zû bêj bavê sê mal guhêrîn. Min ma sê mal guhêrîn. Dengî tine. Dengî tine. Wallah min sê mal guhêrîn ez dizîvirim û kal kê derê deng baş bibe. İnşallah. Kerem ke. Silavê me ji mazûvanên te re hene. Silav û rêz bavê xebat ji te re. Silav ji we gişa re. Dibê dibê bavê xebat dibê baranê çi bikiş kevir û şîretê çi bikiş dînê bi gir. Belê. Belê. Keko dibêjê em baranê çi bikin ji kevir yanî wek em xelkê Kobanî em dibêjin zîpik zîpik yanî meqsed jê meqsed jê ino gava ez karekî bikim gava ez xebatekê bikim û û çipik ji ji miletê min ji miletê min bên min ma ez ê wî karî çi bikim. Fermo ki bêje, tu bêje. E, çi bikim ji kevir? Bavê xebat em nikarin te qut bikin ji tirsan tirsin interneta te dîs here. Na na xuya dikê çêbûye. Em dixwazin bes tu bêje. Çawa? Min got dixwazim bes tu bêje ji tirsim internet dîsa here. Ha. Baranê çi bikim ji kevir? Şîretê çi bikim ji dîn bige yanî ji dînan taban ereb dibên xudil hîkem min el mecenîn. Alo. Belê fermo fermo ke dengê te tê. Ha ha yanî şîre xodil hikem min mecenîn yanî tişne ez gerek gerek hîkem bibim ji ji kesê dîn kesê dîn te dî dînî dînî me pê nîqaş kir ev ya li cem min ne zelal bû ev nuqta li cem min ne zelal bû mamosta Ez karim bêjim Dibê baranê, dibê baranê çi bikişke vir? Yanî wê ka baran çi bikişke vir û wê şîret çi bikiş dînê bi gir? Ji dînê bigir. Bi gir, e, bi dînê bi gir ê serhişk. Deng qut dibe, deng nayê. Deng tune. Ka kam pirsek di bikin, kam pirsek. Manê wê dibe. Kam Dibêjî baranê çi Tamam ev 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 bre Wa jêr dibêje. Wa jêr dibêje. Mamoste berdewam bike, berdewam bike bira wextê min ver. Ana şebeke şurê. Erê erê mamosta. Belê. Kerem ke. Baş ez ê vegerim ez ê vegerim Kobanê. Tamam. Baran çi bike ji kevir, şîretê çi bike ji dînê bigir. Yani ev mersela gişkê hatê girêdan e, tê girêdan teba me gotina li cem Kobanê xelkê Kobanê tune ye lê xuya hatê girêdan e ku wexta fayda nekirina şorê. Yani tu şorê û nasîheta bikî û pêkînî yekî û ew yeka jî şor têkeve vî guhî di wî halî re derkeve û tu fayde te tê negihî. Ev yanî yanî ev meteloka bi ser vê yekê de girêdayî. Li cem me dibêjin çi? Li cem me li Kobanê dibê çi? Dibê şor bodlan yanî ji bodlan re şor fayde nake. Wextê biyekî re diştexile diştexile gelekî diştexilin ku nage tu hele yanî jê fehm nake dibê ez çi bikim? Bodlan re şor fayde nake. Belê. Yani wek ew barana dikeve li ser kevir bêjin rojeke ya du roja ti tesîre li kevir nake. Wek heval anî ziman ew mîvanê Ezîzî Delal ji Efrînê go yani yani zamanekî pir ku her eger av ser kevir de were kevir tesîr dike. Wek te got dinê gotî yani ne her meteloka 100% bi cihê xwe de ye ama 90% ez bi xwe dibînim cihê xwe de ye. Lê li vêrkê ême Kobanê dibêjin çi? Dibê. Çi ji bodla re şor fayda nake. Çi bikim ji bodla re şor fayda nake. Yanî nesîhet nagire. Bodla ji bo ku kêmaqil e û şor di vir re dikeve kî di wir re derdikeve werg jê re bêje hesab bike tu boşe jê re şorê dikî ya vala were şorê dikî. Temam kerem bike. Belê. Em herin Amûdê. Belê belê. Dengê min baş e mamoste Dengê xwe teve mamoste Xelîl dikim. Ew gotin Spas. Ew em li Kobanê li cem me ew wilo ye. Deng dengê we baş e. Dengê we baş e. Berdewam bikin. Ez bêjim. Belê belê. Ana ev gotinaya du weyne tê de hene yanî du sûret in. Sûretkî tîne miqabilî sûretkî weynakê tîne miqabilî weynakê ji bo wek şîreta wan bi cî bê. Dibêje hevalê te êk tu qeysî şîreta lê dike û tu riya paqij didi ber û tu riya baş didi ber. Tu dinere xelas serî wî eşk e li a serê xwe siwar hatiye dîn e. Wek ew hevalê te dibe wek kevirêk baran lê dibare. Baran lê dibare û tesîr lê naye. Ew keviraya ji cihê xwe naherike hecmî tenê li cihê xwe sabit e. Bes xwe biteebîne bi wî hevalê ê gitûqê şîret lê dike û bi gir re û dîn e bes xwe pê re biteebîne. Ana ê me em jê fêm dikin. Tamam. Belê. Belê. Ez ê ez ê wilo çûna ji Efrînê, Kobanê, Girê Spî, Amûdê ez ê vê carê biguherim ji bo dengê bavê xebat wilo carekê bavê xebat bavê mêran mêr in. Belê. Kurtayî. Bavê mêran mêr e yanî li cem me wek nimûne Belkî mamoste Xelîl jî anî hate zimanê dibê ji periya dikevin welî ji weliya dikevin perî. Bes wetê mêr bê bav mêr bê nabê çê nabê meselen zarî xwe pîs bikeve. Taban yek darê kê li cimaetekê meselen mala şêwrê ye Ez çawa ji te re ew bikim? Yanî şêwrek heye, şêwrek heye. Kê muşkilakê hel bikin. Ha, ew muşkila yanî di cî xwe de ye, cî xwe de ye, mêr e. Ha, nabê enexlê zarî xwe jî çûk in, çûk in ji şîret ji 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 mezinê xwe birine. Ji mezinê xwe birine yanî şêr ji şêra dikeve. Ji şêr ji şêra dikeve. Herin Efrînê wilo bi kurtayî. Bavê mêran mêr in. Bavê mêra mêr in. Helbet wekî dibê eger mirovek xilfe çêkirin, zarokên wî çêbûn û zarokê wî jî baş bin, yekî baş be, Ew li gor terbiya û perwerdeya bavê xwe mezin bûye wekî dibê û ew bava jî wekî dibê ew xortê em di jê re dibêjin mêr mêr jî li vi derê bi şecaa hatî wesif kirin ne bi mêranî yanê bi zikurê hatiye û mêr e eva. Yani daxa em bêjin filan kesa çi mêr bû yanî çi mirovekî şuca bî çi mirovekî wekî dibê dilêr bî ser ew bî. Eva wê wesfê hatî wesifkirin derkirin. Yani ew karê ew mirova dikê karekî baş e. Ev jî yê encama wê bavê ku ew perwerde kiriye, ew mezin kiriye, ew xwedî kiriye gandî vê astê, gandî vê ew ye. Yani Xwe bavê wî ne baş ba helbet rêz û hurmet ji hemû dê û bavan re ne her bavik ne baş e û her yek jî baş e û her zarok jî giştik ne baş in û giştik baş in. Lê wekî dibê halat istisnaî ye ewirte hene di vê derê de. Ew ê zarokê xwe bi rêz û hurmet û bi edeb û bi wekî dibê adet û teqalîdê di kurdî Perwerde bikê, mezin bikê, helbet ê li ser rêya rast herin û navê bavê xwe bilind bikin, derbikin. Û spas ji te re. Spas xwe em ê herin anha Kobanê bi pendek din ji ber goveya gelkî kin û çûçik û hesan e. Lê ez ê silavê Mihemed ya Mîm e, Mîm Rîfaî Henan dibê tehiyatî li Listaz Mistefa Henan silava ji te re dişîne. Bes mamoste Mistefa em wilo erê nakin em qebûl nakin silav ji te tenê şandî ma em jî Erê bira erê silavê min jî ji wî re hene û bike silavê min ji hemû mêvan û beşdaran ji re jî heye. Silavê min. Silavê min ji hemû temaşevanan re heye wekî dibê em vê fersendê bistînin nuheyî cemî diyûf و cemî el-muşahidîn me teban hinek hene wekî dibên bi zimanê erebî em dixwazin biaxivin نرحب بجميع الحضور وكده المشاهدين ونكن لهم الود والاحترام والتقدير. باش بێریڤان شێخۆ دبێ مساء الخير الضيوف الكرام ومساء الخير عمي خليل شخوا ئەمێ ئانا هەرن جەم ئاپێ تە خەلیل شێخۆ بازدان یا هەسپێیێ پەسن یا سوارێ. وەخ وەخ. Wala gotina rast e. Baya bû ala û bav xuyayê te xwe ser amû derqevast. Kîjan Belê. Car dî vegeriya car dî. Min tiş pê nayê min got ve na min Kobanê jî min xwe ser Kobanê jî qevizan min nepirsî. Min zû kir. Yalla çê dibe. Ji ber ku gelek çû ez nikarim xwe ser ti bajarî ji ber ku Amûdê manem berê ji te got Amûdê ji xwe min li Amûdê xwendî. Ew mamosta Elî te got çi ye? Bazdan ya hespê yî pesin ya siwarê. Ji xwe şansê hespê tune. Tê çi bikî yanî? Hinek dikin hinek dixwin. Yanî ev ev şîrovekirina hana dibînim bi temamî ev e yanî. Yanî hinek dikin hinek dixwin. Hinek te dî diezibin hinek ji xwedê hema nigê xwe li ber re didin û temamî li ber wî ezabê yan dî ew jî dixwin ji xwe. Yanî ev gotin bi vî rengî tê yanî. Rast. Em ê herin Girê Spî. Temam. Heger deng tê te? Belê belê deng tê min. Deng hat. Fermo. Mamoste dibêjê bazdan ya hespê ye û pesin ya siwar e. Yanî bi xwe wetê gava hesp dibezê û û meselen te dî kasê siwar radike. Bi xwe wek mamoste Xelîl gotiye hinek darin mêşan hingiv derdixin, hinek mêş pê digirin, hinek hingiv dixwin. Ne werge mamoste Xelîl? Werge jî temam. Rast rast e. Belê. Hinek mêşan der mêş pê digirin, hinek hingiv dixwin. Yanî li meqsed, li meqsed jê ino hinek diteebin û navî ji hineka re dibê. Di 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 her di her warî de, di di her ewê de te dî hinek diteebin û hinek jî dixwin. Yanî wek me gotî nimûne ino hinek hingiv meselen mêşan dibirin, hinek mêş bi wan digirin, hinek hingiv dixwin. A bi wî hawî hatiye, ji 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 wir hatiye. Rast. Rast. Em ê herin Amûdê. Belê. Amûdê. Ev gotinaya ez dibêjim ne mesela xwarinê hinek dikin hinek dixwin ji wilo mestir e gelek derba zirûfin çê dibin li dora şexsekî ew tiştê îcabî li dora wî çê dibe û deng pê dixe nayê gotin tu dinare qîmetê wî zilamî bilind dibe dibê mêranî a filan kes e û deng ê filan kes e bi mane gişt ê ser çi û ser xurtbûnê û ser xasiyê yanî hesp baz dide zora hespa dibe û deng jî ji siwar re yê yanî ez dibêjim tê tê vê wateyê û gelek derba tiştên li dora şexs çê dibin wî bi ser dixin qîmetkî jêr çê dikin ew tiştana nayên gotin bes ew zilam qîmetê yî dibîne. Ji xwe baş e em çiqas gavam nerîna Li Amûdê mîsalkî meşhûr heye belkî ez di got filan kes li cem me berê qaçaxçî hebû wexta derbaskirina Tirkî wana digotin mêranî a filan e marûf e mîsala ye di Amûdê de û deng ê filan kes e. Rast e. Ji xwe li cem me jî heye. Ez ji xwe gava ki mêvan çiqasî pir bin. Herkê û nerînek xwe û şîrovak xwe bide ji pendê re Ew hûn çar in, hûn her çar dibêjin jî, hûn her çar jî yanî wek dibêjin li libê dixin, li libê dixin hûn zanin vî hawî ne? Yanî li gol, yanî gol tînin. Dibê te li çi'v xist. Ah temam. Eynî em jî dibên li libê dixe. Wilo temaşevan jî bêtir di mejiyê wan de dimîne ev pen ti carî ji bîr nakin tişkî gelekî baş e. Bila sê şîrovekirin çar şîrovekirin ji pendekê re hebe baş e em ê herin em ê herin Efrînê ber agirê nemerda rûnenê. Mesela hespê me şirove nekir ez derbas bim vê pendê wekî divê Em derbas bin belê. Derbas bin. Xwe nede ber akirê nemerda. Nemerd mirovê nemerd yanê rojekê tu sûdekê cê werbigirî, xêrekê cê werbigirî ew ê ê rojek din bi medeyî te kê yanê em ê jin ê bidê ber çavê te min filan kara ji te re kiriye, min filan îşa ji te re kiriye. Tê wekî dibê êkê minetikê bi ser te xîne derkî yanê arê nemerdan wekî dibê xwe mede ber. Ew nemerdî, ew kesên wekî dibê destgirtî, ew nê çekûz, wan nê bexîl, ew nê em jê re dibêjin tu sûdê tu nikane jê werbigirî derbikê. Ew ê rojekê ê bidê ber çavê te ê ji te re bêjê te xwe li ber agirê min germ kir. Eva jî Divê me re mirovê tê vê re didê û distînê mirov in wek divê wek te bin ji te çêtir bin ji te baştir bin yanê ne ji te pîstir bin ew bêne. Belê. Spas. Sax Kobanê çi dibêje? Xwedê wek camêr gotiye yanê ew yanê ev tiştê nemira gişkî bi minet e. Nemerdan. Nemerdo yani yê sonê nekerîn gişkî bi minet e. Tiştê minet ji bero nêzikê nebê xwe nedê ber çêtir e. Baştir e û jê dûr kevî. Heta mersala ku me dî jî komanê heye dibêje naxwazim. Cinetê bi minet ez naxwazim. Cinetê bi minet. Yani ev li vê tê girêdan bi vê metelokê re. Yani cinetê bi minet dibê ne gerekî min e ya dibê naxwazim. Cineta minet min nexwest rast li cem me jî heye ez ê werim tiştek heye heger yek ji we pendek şîrove kir ê ê din nerîna wî şîrovekirina wî wek wê bi karibêje ez jî bi wî re me karin kari şîrovekirina xwe nebêjin jî ha yanî ne hûn bi kêfa xwe ne timî hûn bi kêfa xwe ne. Tamam. Girê spî. Pirsgirêkek biçûk li vir heye mane dengê gişa nayê me heya em zanibin û em wek hevdû dibêjin ya na. Êv te te azad tu û bavê xebat hûn her du li welatin enternêta we zîîfî îro mixabin hûn çilo bikin hûn bi kêfa xwe. Hevalê me dengê wan tên me gelek derba em tişna jê digirin û derna deng dire. Bi xwe dengê te tê ha xweş e. Ez ê binerim bê ka li Girê Spî çi dibê. Gava ez dibêm bibûrin dîsa ez dubare dikim ez dibêm Girê Spî Efrîn, Kobanê, Girê Spî, Amûdê ji xwe navê wan li pêş we ye. Ez dixwazim hûn nas bikin kîjan xwediyê wênê ji kîjan deverê ye ha. Em wilo nas bikin û ji bo ku ev pendana bê ka ew şîrovekirina wan ji wan çilo ye. Ev ev sebeb e, ev eger e, ev sedem e. Girê Spî. Girê Ka spî. dibê çi? Ber agirê nemerda rûnenê. Belê. Bi xwe hatî ji ku hatiyê mamoste Elî? Yanî ino ji xwe çêtir re bimeşe. Yanî bi her kesî re nemeşe. Yanî bi camêrekî re bimeşî gerek ji te baştir bê. Yanî bi xwe nimûne ji vir hatiye. Lê ew ê xwe rihê xwe pir e. Yanî şirovekirinê xwe pir e. Ino gava tu li cem yekî rûnî, tu pê re karekî bikî, tu pê re tiştekî bikî, wê siba li li serê te bikê minet. Ino min bi te re ev kara kiriye. Min qedrekî te kiriye. Ev min tiştekî elmuhim meqsed jê bi bi kurtî ino Tu ji kesê ji xwe çêtir re bimeşî, ji xwe pîstir re nemeşî. Nuqte ji vir hatiye û şirovekirinên xwe gelek in. Muhim ji xwe çêtir bimeşî. Li ber alê her kesî rûnenî. Belê. Amûdê. Amûdê telefonê neşkîne ha. Ê? Tu telefonê neşkîne. Bera bi kêfî der. Evaya ji kesayetî re dibêje nuhayê tişte hebe rûniştinê xwe şevbihêrkê xwe berê ode bûn mamoste Elî wekana ev şevbihêrka me ye ê berê ode bûn diçûn şevbihêrkê hevdû jêr dibêje hayê teşte hebe kesêk tu dineqîne bera te bilind kin ne te daxin Ji mir bêje. Tê wê wateyê jî ha, ji mir bêje tu bi kêr digere zê ji te re bêm tu kî yî. Tu bi başar digere ekîd baş te qebûl dikin ji ber ku tu baş e. Tu bi pîsar bigere ekîd tu wek wan e. Yanî ew gera te û hevaltiya te û şevbihêrkê te ew tînin ser meclîsê û şibîhekê didênê. Ewaya te hedidîne inu tişt kîjan. Beşî ye ji van agiştika. Belê. Baş e. Em ê herin Efrînê. Bi pendek nû re dibê ber defa her kesî xwe hilnede. Helbet ev mirovê xwe di ber defa her kesî re jî hilde wê sivik bibe yanî. Merî xwe sivik kir ê xwe di ber her defikê re hildê. Yanî eger tu ne mezûm bî, tu ne vexwendî bî dewatikî, tu divê tu li cihê xwe giran xwe giran bikî, tu nerê lê xwe dansê nekê, wekî jî semayê nekê, nereqisî, hilnedî, dernekî. Yanî her awek lê ket tu xwe bihezînê, bilivînê, bireqisê, derbikê, mirov ê bêhiş bibê. Yanî meriv wekî dibê çikî giran bê, xwe bigirê, Yek were destê te bigirê bi kerem ke were em herin dîlanê em bi hev re semayê çêkin û reqsê bikin derbikin. Yani her awik hat kutan hat lêdan te her li ber wê awî xwe bihejînê tê sivik derkevê yan derbibî merayê sivik bibî. Spas. Sax. Kobanê. Dengê xwe teve dengê camêr dikim. Spas ji te re. Girê Spî. Belê. Mamoste ber defa her kesî xwe hil nede. Yanî bi xwe dibê bi xwe bi kurtî dibê gerek tu xwedan mewqif bî, tu xwedan re'î bî. Ne tu wek camêr şirove kir û tu herî her cemaetekê li yek gotinekê bikê û tu jî mubaşereten bi wî re em wek kobanî dibê taw dikin. Ne mamoste Xelîl. Filên kes taw dikin erênî yani erênî dikin tamam. Belê. Yani her kesî re taw nakin. Defa her kesî xwe muhim tu xwedan mewqif bî, tu xwedan ra'yî bî û tu bi gotinê xwe bi ci bikî. Baş e bavê xebat ez ê pirsekê ji te bikim berî ez herim Amûdê wilo kurtayî kurtayî bersivan bid. Ev du car tu dibêje em kesê Kobanê û te ana goş xwe em zanin tu ji Girê Spî ji gundê Til Axdar ne te got. Belê, belê. Dêmek girêdana xelkê me Girê Spî û Kobanê yanî mervantî yek in yanî wek dibê yek in bi ser hev de vene. Belê. Baş e. Xelkê Girê Spî Mamoste Elî, xelkê Girê Spî rast em bi tabiî mihafeza Reqayê ne bes bi xwe wek herêm wek herêm Kobanî ji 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 ber çem de, ji ber çemê Ferat de li alî rojavayê rojavayê Kobanî û hetanî bi Girê Spî evaya yek herêm tê hesab. Yek herêm. Aha. Baş. Baş. Û wek lehcat, wek lehcat te dît di neqeba her gundekî de, neqeba her gundekî de peyv tên guhartin. Lê wek lehce, wek kurdî, Kobanî û Girê Spî yek lehce tê hesibandin. Lekne yanî em karin bêjin lekne. Belê, belê. Spas, spas ser vê şîrovekirinê ji em ê herin Amûdê. Serçavan. Zalim mamoste gotinek Amûdê li ser vê gotinê bav û kala wilo li cem heye li ser sivikbûnê yê dibê her yek bê ne her yek bê ji ter bê cejne tê here hevîrê kulîçalê xi yanî ne her yek ana îja em karin tişkî din jî bêjin ji bo piçkekê em kêfxweş jî bibin alemê li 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 defê xist em li Amûdê berî alemê gişî reqisîn. Me nego wela te dî ew defaya belkî ji me re nebe, belkî îqa'a wê ne mezbût be, belkî îqa'a wê ne xweş be ji me re, me rastan li defê em rastan li ber reqisîn. Tê dibêje evaya wek şîretkê ino ne sivik be, ne her gotin tu yeqîn bike û ne her gotin jî tu rastan bela bike. Yanî wek miştar got ne her yek bê ji me re bê eydê wela em ê rabin sibê em ê herin êvarî hevîrê kulîçalê. Belê. Belê ji xwe ji xwe kurd jî dibêjin pendek kurdî heye di vê pirtûkê jî de heye dibê li ber bayê tolkê direqise ev jî heye ez dibêm Ber defa dahorê gelek deveran hebin dibê li ber bayê tolkê direqise anha em ê herin Efrînê piştî wê ez ê komêntê temaşevana bixwînim. Bera li nav miletê xwe parsek bim û ne li nav miletê biyan mîrek bim. Helbet wataya vê gotinê rast e û di cî de ye û giran e. Her kes di nav miletê xwe de wekî dibê bi qedr û qîmet û ciyê wî giran e. Û carna dibêjin kevirê giran di ciyê xwe de dimîne. Yanê merivê bi qedir û bi qîmet divê mere di nav miletê xwe de bê. Lê hema tu çû welatekî xerîb kesî te nas nakê, mirovê te lê tune ne, kesî tu tune ye, ema ziman te tu nas nakê. Wekî niha em hatine Ewropa bî çar, pênc, şeş salê me hene hîn em zimanê wan nizanin bipeyivin derbikin. Û eger me bi çi bikin jî em nikanin wek li nav miletê xwe de em bixebitin, em kar bikin, em nikanin. Yanê dibê bila ez partsekçî bim li nav miletê xwe de û ne jî li nav miletê xelkê wezîr bim an padşah bim der bim yanê. Carna va tiştna wekî dibê mirov dihêlê bifikirê li cihê lê bûye nav miletê xwe de bijî, miletê wî, mirovê wî lê hene, derdora wî wî nas dikin, qedr û qîmet didinê. Lê ema kesê tu nas nake te herê welatekî xerîb kesî te nas dike tune ye. Eger tu bi wezîr bêjî, tu bi serok bêjî, tu bi çi bêjî lê tu ne nas î. Yanî tu ê bêjin filan kesa ji welatekî xerîb e, ne nas î yanî. Spas. Sax. Kobanê. Tamam valla baş e dîsa camêr şîrovekirin kir yanî girêdayê mersele wek mîvanê Ezîz gotî yanî bi xurbetê de wekî wî camêrê jî gotî yanî însanê çiqas bi qedr û qîmet be tim li welat û nav mirovê xwe û miletê xwe û gelê xwe de ew ya mirovetiya wî bi temamî ye û qedrê wî bi temamî ye û her tiştî ye û wek dîsa gotê jî kevirê giran li cihê xwe de ye û herkî ev bihize û cîne dîre derkeve qedr û qîmeta wî kêm dibe û ne gerek e ku heta mîr be jî bira li mal pirse parsek cî be li welatê xwe û ne li dera mîr be. Tabî. Belê. Girê spî. Belê. Belê mamosta divê bira li nêv miletê xwe parsek bim û li dervay ne li û li û ne li nav miletê beyanî mîrek bim. Rast e. Ev xwe gotin yanî wek mamoste anî hate ziman nû kevirê giran gerek li cî xwe bê. Yanî Ez hîro li xelkê Girê Spî me, rast gî Kurd in. Qamişlo xelk min na nas nake. A bira ez parsekcî bim, di nêv miletê xwe de parsekcî bim, lê xelk min zanê Ebû Xebat çi ye, xelk zanê Xelîl Zirî çi ye, meselen Xelîl Mamoste Xelîl çi ye. A di nêv miletê te de xelk te nas dike. Bes gava tu li derva bî, xelk te nas nake. Tu çiqas a bî, tu mîr bî jî xelk te nas nake. El nimûnakî jî hema sar el Kurdistanê bûm, min bi camêrekî re ez rûniştim, berpirsiyarekî ew bû, ez bi nav nakim. Ez pê re rûniştim, min got keko çima hûn Kurd, em Kurdê Girê Kurdê Rojava. Kurdê Rojava. Em me xûna xwe kir ber we. Me miletê xwe şand Kurdistanê û di ber Kurdistanê de mirin, şehîd ketin. Û di wexta Helepça me gund bi gund dida hev di me dims ji we re dişand. Got keko ez dirêj nekim, ê Ereb, Erebê li vê derê dengê xwe didê min. Tu dengê xwe nadî min. Teswît ji bo terşîh çi ew ê bê, xelkê ereb dengê xwe didê min, tu dengê xwe na, dengê te ji min re nayê bê. Yanî gotin jê, mexsed jê ino tu xelk di di her miletek, her ewek di di cî warê xwe de xwe nas dike. Îro xelk min li Girê Spî nas dike Ebû Xebat e. Bes li li Efrînê xelk min nanasê. Li Qamişlê min nanasê. Bi vî şeklî. Elmuhim qesid jê, qesid jê ino ez di nêv miletê xwe de bim û ez ew nekim. Baş e. Amûdê? Nizam ev gotina bav û kala ez dibêm belkî her gotinek ji vana di demekê de bû. Ji ji demkê re dibe ji demkê re nabe. Ev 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 hanê bizzat ez dibêjim ne ji hemû dema re ye. Di gelek derba de heta ehadîsê pêxember hene, di fetrakê de hatiye ne ji her zemanê re ye. Û belkî ev gotinaya bizzat munaqidî gotina Zeradeştê Menî Nebî jî. Ji ber ana dinya û alem giştik bi dû projeyê xwe dirin. Şixulê wî li ku baş be bi wir dire wê de. Rast e ev gotin belkî demekê de qebail bûn, eşîre bûn, malbat bûn. Tu ji nav wan derketa belkî tu bêqîmet bûba. Heta tu li ba êdê emîr ba. Bes ana ne mawlûtê. Ev gotinaya ez dibêjim ne ji her demê re ye û belkî ana dema ana di wê ne gelkî cih. Îja dîsa em ê herin Efrînê wilo bi kurtayî em ê jê bipirsin ka dibêjin bila dilê te geş be bila nanê te reş be. Belê. Ê dilgeşbûyîn wekî dibê Te kanibê şûrik xweş, gotinik xweş, karekî baş bikî ewa wekî dibê bila xwarina te nanê reş be ya nanê ceyî be, nayê nanê kepekê be yanî bila wekî dibê kes nabêjê te çi xwar yanî eger mirov di mala xwe de çi dixê çi vedixe kes nizanê te çi dixê çi vedixe lê me karê mirov dike Rûçikê me re geş bê, wekî dibê me re bi ken bê, rûçikê me re bi ken bê, karê te baş bê, tu alîkariyê ji miletê xwe re bikê, ji dostên xwe re bikê, ji derdora xwe re bikê. Ewayê te wekî dibê tê pê nirxandin, tê pê teqyîmkirin. Ema tu nan dixê, tu çi dixê, tu nan û pîvaz dixê, tu nan û gêrmi dixê, tu nan û danik dixê, kes nizanê tu çi dixê. Yanî nanê reşî tu bixwe bila wekî dibê Rûçikê te geş bê, tu mutefeil bê, tu geşbîn bê wekî dibêjî, bila nanê te reş bê wek dibêjin. Spas. Sax. Ez ê herim Kobanê bi pendek din re. Ji ber ku dema me jî bû nêzîka ti pirsgirêk tune ne. Her tê pendek pendek. Ji ber ku bi xwe hindik mane. Dîsa Kurd dibêjin bera serî saxî be, bera qûn tazî be. Ya ber serî qûn mûna tê de ne baş e. Xwedê folklorê me çanda me îman çav kin. Ya ba her tiştê bo bi kala gotî bero dibê bêje yanî di vir de yanî tiştekî şer tune ya. He? Na na nabe nabe. Mane me Nabe ha. Yani yani e te qûn dibe eşki tiştekî dî bêje ba dibe. Yani ev Bêje. Tamam tamam yani va mersela girêdayê bi sehet û afiyeta însên de û yani rehetbûn bira serî sa serî sax be yani biranî yani însanê rehet be sehet be tendirustiya wî tamam be û xem nake yani Heta cilê wî qetiyayî bû tiştek nabe yani çi pêva tê. Ji ber ku ceme dibê sihet taca zêrîn e. Rast e ji ber ku te do jî me ji hevdûr ku tişkî xweş bi yanî bera mirov sax bi tenduristî bi baş bi tenduristî bi bila cilî wî qetiya bi. Bira qetiya bi xem nake ji ber ku sihet me got sihet taca zêrîn e ceme dibêjin taca zêrîn e ser serê me. Belê Sihet taca zêrîn e. Belê mamoste û ew penda te got jî te dît min ji te re got min got xêw sibê bêje. Te got jî çi bêjim te got nabin bêjin her penda. Ew tiştekî dît te ew kirin gotin ne. Pirsgirêk tune. Em ê herin Girê Spî bi pendek din re. Berxê Ew min ji bîr kir ez karim tiştekî bizî bêjim ji kerema te li ser van penda anha hatî gotin berê bira Serî sax be bira qûna me ra tazî be nizim qûn tazî be ça. Yani bira însan rehet be ew jî ceme tê gotin divê bira însan rehet be yani malê dunyê di erdê keve. Bira însan rehet be malê dunyê di erdê keve. Yani ev bêjin ew kerasê li xwe dikî ew pantronê li xwe dikî ew jî mal e. Yani bira mal tune be jî. Hema çi bira însan rehet be. Ji bav û kalat ji mer dibêjin dibên dibê kesek yanî kesek êşa rehetiyê nizane wek ê nexweş. Ê nexweş tenê zane ne mal û ne cah û tiştek fêdayê tune ew bêtir pê dişeere. Yanî ew bêtir dide xuyanîkirin. Ev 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 gotinaya bê çilo cihê xwe digire. Kesê nexweş zanipê û rehetiya can tenê ne wek tişkî ye. Erê divê sihet taca zêrîn e. Rast e. Rast e. Ez ê herim Girê Spî divê berê di pêxîla xwe de bigere. Berê di pêxîla xwe de bigere. Deng nayê. Deng nehat? Deng ka bibêje ka bêje. Berê di pêxîla xwe de bigere. Çawa? Yanî pêşî pêşî di pêxîla xwe de bigere. Berê di pêxîla xwe de bigere. He, berî pêxîra xwe de bigere. Belê. He. Ê keko li cem me divê berî yanî gerek tu wezna xwe nas bikî mamoste. Yanî tu xwe qeyim dikî, tu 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 xwe mîzan dikî. Tu xwe mîzan dikî di darî cimatekê dige di pêxêla xwe de yanî di paşila xwe de tu tiştê xwe bigerî inu ka te çi kar û xebat kiriye, te çi ew kiriye ji ji miletê xwe re yanî di pixêla xwe de yanî di paşinê xwe de mexsed jê paşinê xwe de bigere. Elmuhim ji jê nimûne te çi kar ji miletê xwe re kiriye. Tu tu zanibî te çi kar kirî û çi nekirî. Ne ez herim weteniyatan û ewan bifiroşime miletê xwe. Bi vê manê tê. Belê. Amûdê. Zanê ev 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 gotina bav û kala çilo tê. Na ez ê katin ji te pirsim. He. Dibê li tiştê baş tiştê baş tim bigere di hundirê sînga te de ye. Tiştê baş tim di hundirê sînga te de ye lê bigere tê nas bike. A di dua bav û kal dibêjin ne hewcî tu li Xwedê bigere Xwedê di hundirê dilê te de ye. Tim em dibêjin ne, Xwedê di sînga mero yanî di dilê paqij de ye. Yanî ne li ezmana ye. Li cem mero ye, di dilê mero de ye. Ji ber wilo dibê çi tiştê qenc û baş hebe wexta tu lê bigere çi qeysî dinya tarî be li ber çavê te, nas bike tiştên qenc di hundirê te de heye lê bigere tu wan derxe. Belê. Kazê adî jî ji te dipirsin dibê berxê çê li ber kozê eşkere dibe. Çilo mamoste? Berxê çê Berxê çê li ber kozê eşkere dibe. Ha rast e. Ka bêj eger deng hate? Ez vê nabêjim, ez ê Amûdê yanî. Eh, veya. Ehlê êmel cem me dibêjin zilam tê naskirin li himberî deriyê xwe, li seknayînî ber derî. Seknayînî ber derî wexta gi û ew ew berx ew dişebihîne bi çê tu dinare berxê gi di nefsa govêt xwedî bûye tu dinare tim serî bilind e û hade e û rezîn e. Ema tu wî bibi govek di wê dinyê xerab bike wê bazde vir de bazde vir de. Dibê zilamê qenc li ber deriyê xwe xuya ye. Dişebihîne weynakê tînin miqabilî wê gotinê bav û kala dibê berx berx li ber hezîrê yanî li ber gova xwe xuya ye, hade e, rezîn e, serî geş e, serî bilind e, ji ber cê wî ye. Belê. Ez ê herim Efrînê dibê bê heval bi rê nekevin. Ê bi xwe hevaltî di her karekî de hevalekî baş bi me re re hebe wekî dibê ê çêtir be yanê bi tenayê mirov bi tena serê xwe nikanê ti kara bike nemaze jî bi rê de bi rê dikê de herê bi meş bê eva jî berê ji gundan an ji gundekî diçin gundekî bi meş. Eva jî mesela bi şev ba di nav daristana re te derbas dibî, di gelî û newala re te derbas dibî metirsî tê de hebî yanî yek. A di dê jî ji bo tu bi rê nehesê yanî yek bi te re hebê, hevalek bi te re hebê ê ji bo teselîkirinê yanî yek bi te re te mijûl bike bi rê ve da hûn kanibin hevdi mijûl bikin heya digînin armanca xwe, heya digînin gundê xwe, heya digînin rêya xwe. Û carna jî dibêjin hevalê rê ku rê dê yanê. Hevalekî bi te re hevalekî baş bi te re hebê wek birakekî te ye, wek birayekî te ye. Tu kanibê vê re bimeşe yanê hevalê çê re bimeşe û hevalê çê û hevalê rê yanê ew hevalî bi te re dimeşê wek birayê te ye wek birayê te ji dayika te ye yanê. Spas. Sax. Ji xwe min ji xelkê me yê Efrînê pirsî bihîstiyê û min di vê pirtûka xwe jî min nivîsand bi xwe hevalê rêkê ewledê dêkê. Ev jî. Bi xwedê hevalê rê ku rê dê. Heva ewladê rêkê bi erebî hatiye. Em kanibin hevalê rê ku rê dê rastir e yanî di Min bi xwe min wilo bihîst yanî got ewledê dêkê. Dibe erê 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 ewlad ewladê dêkê dêk bi xwe Belê. Ew bî yanî hatiye badan yanî herêmin hatine badan tê de ba didin. Xwe bi dawî bikim. Baş e. Em ê ji xwe ez ê xelekê bi dawî bikim û ez ê bi her diyê me yî welat dest pê bikim. Tirsa ke enternet here ez ê ji Girê Spî dest pê bikim. Bavê Xebat ka tu çi dibêjî di dawiya xelekê di gotinek te hebe fermo ke. Keko ez spasî dikim, spasiya vê xelkê dikim, spasiya te dikim, spasiya ev camêrê ku bi me re me tev xelek ava kiriye, spasiya wan jî dikim. Gotinek min, gotinek min û tiştê li cem me wek Kobanî, ez dixwazim tu jî li cem xwe binivîsînî, meselen gotinî hene, meselen wek kon hebûn, kon Li paş kon, paş kon, te dî xetek avê di kolan ji bo av nayê bin kon, digotin pargûn. Ev nuqta kurdî yanî 100% e. Celîlê Celîl gotiye pargûn. Yek argûn. A. Argûn. A. Ew ya te dî bêtinar ereb wek cê re dibêjin bêtinar argûn. Wekî din nimûnenek dixwazim bidim te ji bo xelek nîdine. Mamoste dibêje va tiştina dikanibê taybet jê re binivîsînê çêtir bê wana bila xelek pir dirêj neke baş çêtir baş baş deng nayê min jî. Silav û rêz ji hemiya re. Ez tu dizanê ez jî wek te nîvanê min li mala nav mala me ne li mala me jî ya. Belê. Baş. Baş e. Ez ê herim Amûdê ji ber ku enternet istirsim ew jî ji nişka bireve. Bavê xebat tê li me bibûre, tê li me helal bike, te sê mal guhertine heya enternet çêbi li me li me helal bike. Spasî dikim. Ser çavan. Amûdê te mal guhertin ya na? Na na. Spas ji te re mamoste Elî, spas ji mêvanê te re gelkî, tiştê gelkî tê xweş, nûnerînê me, ew şîrovekirina me jê re, ew gotinê bav û bapîra çi li Efrînê be, çi li Kobanê be, çi li Amûdê be, çi li Dêrikê be, li Sipî be wek hevdû tê û gelek çîrokê me hene ne ji ber xwe hatiye. Bi mijarekê v girêdaye. Ew mijar rast e me qisat bihîstiye bes mijara wê nî ak ji bo wê çêbûye me nebihîstiye. Spas gelekî ji we re. Sax Tamam Kobanê. ez jî ew derfet ji min re jî heye Alî mamoste. Belê gotina xwe yî dawî bêj. A tamam wallahi ez yanî gelek kêfxweş im ku îro bi va camê re gişkî re giya spas dikim hurmetê min ji giya re heye em gişkî bûne heval li ser vê bernama te baş û xweş û rind. Ev bernama te temamî bêli dike çiqas Yanî miletekî dirûkî bê yanî tu niha dibêjî min 3500 ev metelok yazî kiriye. 400. Ya, Belê. yanî ez karim bêjim di ti mileta de di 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 derdorê xelkê Kurdê de werqa sê metelokê xwe tune bê. Vaya delîleke ku gelê Kurd gelekî dîrokî ye. Dîroka xwe dirêj e, dîroka xwe kûr e. Yanî ev metelok ji ku tê ji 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 dirêjî û tişt bi wan re çêdibin, herkî tişt çêdibin we îlla ku bêjin yanî ne dîrokî be ev metelok û û em bêjin gotinê pêşiyan yan yan em bêjin metelok û pêkenok û çîrok û û çand û hunerê kurdî gelekî kûr e û divê merî yanî bişopînê wek te bernameke wanî her yek di mecalekî de ev mecala gelekî baş e yanî şîrovekirina meteloka û gotinên pêşiya ya bav û kala û mesela hinek hebin bişopînin em bêjin di mersela pêkenoka de. Ev jî mersela gelekî baş e û xweş e. Yanî çi gelê me di dîroka xwe de pêkenok çêkirin. Ew gotin. Ê ya dî em bêjin çîrok bi hezaran çîrokê kurdî hene û ê dî jî huner jî zati em dikarin bêjin yanî ewa derfeta xwe biriye û hunerê de mecal baş pêş de çiye. Û spasiya we dikim û şev baş. Sax spas ji xwe mamoste evana 3400 pendin lê pirtûkek heye ji xwe vê dawiyê em bihîst mixabin pirtûkek heye 20,000 pendê kurdî dayî hev 20,000 ew jî ew jî gelekî giran buha yanî wek te got miletek zengîn e miletek miletê kurd miletek zengîn e û tiştekî Gelekî baş em bi hêvîn ji xwe hûn ê ne vê carê tenê mêvanê min. Erê zengîn e yanî min got yanî zengîn e bi çi zengîn e yanî yanî vaya delîlekî miletekî dîrokî ye. Dîrokê de gelek cîhan kiriye. Heta ku ev tiştan e. Belê rast e. Ji xwe hûn ê ne vê ne vê carê tenê mêvanê bin hûn ê pişt re jî mêvanê bin ana zêherim Efrîna Delalî û zê piştî wê hinek komend bixwînim û mêxatir bixwazin. Silav û rêz ji bo te û ji bo hemû mamostayên bi ku di vê xelekê de îro beşdar bûne. Ez wekî dibê gelekî kêfxweş bûm bi nasbûna wan û va karê îro me bi hev re kiriye. Rêz û silav ji hemû temaşevan re re yekî wekî dibê yek bi yek ez silavê min ji wan re hene dibê gem nikanibin bi nav bikin. Kesê ku tê de beşdar bûne em bi hêvî ne di rojê pêş de jî tê de beşdar bin wek dibê tiştê li ba wa hene ew jî ji me re wekî dibê xuya bikin ji bo em karibin tiştê heye biparêzin û hûn bibînin di xêr. Ji xwe yek bi yek spasiya mêvanê xwe dikim û temaşevanê xwe dikim. Mêvanê me îro Mustafa Henan wek min got ji Efrîna dagîrkirî bû Yasir Talo spas ji te re dibe yatîkum lafî. Efrîn wek bi destpêka xelkê min got Efrîn dergeha xewna kurdî ye. Min wilo nivîsandî zûlo dibêjim û zûlo pê bawer im ji ber ku wilo ye. Mêvanê mêvanê min î dida ji Kobanê Kobana Mêrxasa ya berxwedanê bû. Mêvanê siya ji girê spî yê ku dilê spî wek dilê bavê Xebat. Sax sax bî. Ji Amûda bavê Mihemed Ebdilkerîm Qasim bû, Amûda Mêrxasa, Amûda Şewitî. Spas ji we re. Spasiya wan yek bi yek dikim, bi hêvî me ku hûn ê carnî din jî bibin mêvanê me û em bi xwe jî xelekê me wê dîs dest pê bikin di hefta bê di birêdana Xwedê bi mijatnî din re jî û bi bi pendar jî. Vê gavê hûn hemî bimînin di xweşiyê de ra xelekek din û spas ji we re. Spas Bimînin di xweşiyê de. Sax bin. Spas mamoste. Spas ji we gişare. Spas. Ser çavan.